Gundê Çixûr yê Rojhilat. Li devera Kobanê yan herêma Kobanê yê navê gundî kevn Haymalî bû. Ev gund 65 kîlometr li başûrî rojhilatî Kobanê dikeve, ji du êla pêk tê. Gund bi xwe gundekî pir mezin e. Malên gund yan xaniyên gund nêzî 700 malî ne û nişteciyê wê jî 4000 kes in, hemû Kurd in. Karê çandiniyê dikin û xwedîkirina ajala û hin xwediyê bawernama jî li nav wan hene. Di salên dawî de di krîza Sûrî de gelek ji wan bar kirin, çûn bi hêla Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê û Ewropa. Ev gund tiştî balkêş tê de hene, şikeftnî pir kevn hene, şûnwarnî kevn lê hene û dibistanek mezin lê heyî. Ev agahî gihiştin min ji hêla kesekî ji gund û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê, îro dîrok 11 meha çara 2025.